herkes çiye, herkes meraq dike. Ez dibêjim gotinên, kurdî rîtmê xelk, şaş dimîne. Dipirsîn çawa çêbû, serê dixurînin. mejî herkes heta lêvan, derê dilê xwe vedikim. Dema ramanên kur ji ruhê xwe belav dikim. Ew çiye, ew çiye, ezim bi xwe Bawerî nedikirin lê hat çêkirin çawa min got. Ew çiye, ev çiye, rastiya hunera gotinê ye. Ev çiye, lawkê bêdemê heve hunera xwe nîşanî wê didim diherike. Di damarê min ji roja zarokatiyê hê biçûk bû min cilbereva jînî xwe dikir. Bi kincên mezin ji min dest bi govên daxwe kir. Em divê xwe nûjen bikim bi rengên kirbecû. Cîhan derdikevin dengên ku derê tu nebûn. Nebûn derfetên me, nebûn amrazên me. Cara yekem bi zimanê zikmakî. Ew çiye, ew çiye, di temenê biçûk de dest bêkir. Nehakê hiştî me, gelek tişt guherîn. Lê heman kesin bi gotinê ji kurahiya dilê min û bi awazê ji canê min. Xewnan bû rastiya min bi saya jiyanê. Ez te ji bo te dibêjim, ez ber te nasekînim. Ez bi hestên kûr û dijwar bêj vedikim. Mijmere derî vekir, mifteya bi xwe re nehîştim. Da ku careke din nepirsîn, ew kîye, o ew çiye. Dengeke ku gelê me hişyar dike, dengê bin destan. Bi peyvên buatê ramanê xwe didim destwan. Belkî cara bêşîne, lê ne cara dawiye. Yên vala jî hene, ew karê vêkêre. Erê min ji te re got armanca min çiye. Ji bo ramanê xwe vala bikim û şiyar bikim gelê xwe. Ji bo tu kêlîkekê bifikirî dixwazim çi bêjim. Ev e hune, bi gotinek serê te dixejîne. Ew kî ye?